پەیمانەکە نو دەردکەوە مەیدانە سووریایê. مەجلیسا سووریایە دەموکراتیک مەسەدە و دەستەیە هەڤاهەنگییە نیشتیمانی پەیمانەکە هەڤبەش بۆ بەداویکردنا کریزا سووریایê ڕادگهینن. لە گۆر داخویانیە هەڤبەش ئا هەردوو ئالیان ji ber siyasetên wêranker ên rejîma desthilatdar welat ber bi dîlgirtina siberrojê û parçekirina yekîtî û gelê wî vedibe. Lewra gereke hemû hêza Sûriyayê seferber bibe û dewleta desthilatdar veguherîne dewleteke niştîmanî û demokratîk. Pênc xalên peymanê eniyeke Sûriyayî demokratîk ji hêzên şoreşger û opozisyonê ava bibe, da ku Sûriya ji felaketê rizgar bike. Dewleteka demokratîk û nenavendî li gor mesedê û desteya hevahengiyê divê hêzên Sûriyayî û niştîmanî li jêr biryara 1254 beşdarî proseya siyasî bibin. Şerê terorê bêkirin, rejîma desthilatdar bi dawî bibe û dewleteke pirreng û nenavendî were avakirin. Her wekî destûrekî ku Sûriyayî wî erê bikin û tevahiya axa Sûriyayê vehewîne çê bibe. Hêzên biyan û milîsên nesûriyayî derkevin. Her du alî piştrast dikin ku ew li dij çi projeyeka parçekirina Sûriyayê ne û gereke hemû hêzên biyan û çekdarên nesûriyayî ji axa welat derkevin. Şer û tundî bi dawî bibin. Li gor rêzika peymanê her du aliyên siyasî serwextin ku çareseriyeke siyasî ya niştîmanî bo krîza Sûriyayê tekaneriye û divê şerê ku rejîm serkêşiya wî dike bi dawî bibe. Lewra pêdivî bi serbestberdana girtiyan, rawestandina guhertina demografîk û vegerandina koçberan a birengekî ewle heye. Dahatûyên aborî milkên tevahiya Sûriyayê ne. Mesede û desteya hevahengiyê di peymana xwe de dibêjin ku divê şerê gendeliyê bêkirin, aboriya niştîmanî li ser lingan bisekine û hemû dahatû milkên tevahiya gelê Sûriyayê werin dîtin. Her wiha daxwaza mafên jin û ciwanan dikin ku karibin risteke pêşeng di civak û dewletê de bigerînin.